Jinavenda Nuçeyana Radyoya Denge gelden başkodarın Hejayru Çardeyi Tabakı 2025 Penşemli Brüksel saat ne lamedede emen uçen serisi ve peşkeş bikindem damazadi arebe rapoya. Bu bonea salvegera çulu yekana pengava pazde tabaqe 1984 hevserokatiya konsere ve bera KCK da xuyani ekweşan. KCK de şahse fermandare nemre pengave agit u tevay şeyden Kurdistan'ı bir ani gud de pengava pazde tabaqe de şahse fermandar agit de emligele xwe şeyden lehen gerleyin azadiyen Kurdistan'ı girtiyen azadiye u lirebe rapo piroz diken. Bu peşvazi kirna ve pengava dirokire em fermandaren xwe mezin Nurettin Sofi کوچر و عرفا و ملیتان جوان ای دلمزن هبری بختیار گابار به حرمت و منتار ببیر تینین کو نفرین و خطیبون و شاده توان نو هاته راگهاندن هفری صوفی کوچر و بختیار و که ملیتانین آپوی لسرخط پازه تباقی بلهنگی تکوشیان و دیروک نویساندن KCK dazanın ku gavend pengava pazê tebaqê hatin avêtin heta roja îro bandora xwe didomîne û ev peyamda. Pengava pazê tebaqê pengaveke dîrokiye ku em encamên wê hîn jî dibînin. Gelê Kurd dihat înkarkirin bi pengava pazê tebaqê re bû xwedî ruh û îrade. Pengavê ispat kir ku gelê tinebûn لی دهات فرض کردن به خط پازده تباخیره جنو و خورتر او هبونا خمی سوگر کرد. جبر وی که پنگا و پازده تباخیره جبو توای مروانی دیروکیه. پیچه که گرینگیا و پنگا و جی جبو گله کرد به وی رنگی ifade کرد. پنگا و پازده تباخیره نتنه فیشک دست بکه لهمبری دجمنه قرکر بو. او فیشک بو کل قرقولن ده مجیان ده جهاتیه خستم. بقاسی کو چالاکه که لشکری بو هر و شورشه که مجیجی بو. Hevserokatiya konsere ve bera KCK ji bu pîroz kirna pengava dîrokiya pazê tebaqê cejna ve jînê jî ev bank li herkesî kir. Jinav şûn de divê tebahî gel pengava pazê tebaxiya dîrokî bi giringiyeke mezin bi moral kelecan û tevlîbûneke girseyî pêşwazî bikin û pîroz bikin. Em bank li herkesî dikin ku bi rehê pengava pazê tebaxê bi dilsoziya xurt a bi azadiya hişmendiya demokratîk û rêbaza têkoşîna pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi pêş ve bibin têkoşînê mezin bikin. Em cejna ve jînê li herkesî pîroz dikin. Kongre gel pazê tebaqê pîroz kir. Kongre gel bu boneya salvegera çuliyekî a pengava pazê tebaqê da xuyaniyek weşan. Cejna ve jînê di serî de li rêbera pol malbatên şêdan li gelê Kurd dost û hevriyên xwe pîroz dikin û got pengava pazê tebaqê gelê Kurd ku bi siyaseta înkar îmha û asîmîlasyonê bi polîtîkên qirkirinê li ber tinebûnê bû li ser bingeha azadiyê jinû ve li jiyanê vegeran. Ji ber vê yekê ev roja weke cejna ve jînê tê pîroz kirin. Bi rehê berxwedaniyê Apoyî re agir azadiye gihişçiye pel bi pel çiya bajêr û bajarokên Kurdistanê belav bûye. Pengava pazê tebaqê netene pengaveke leşkeriye. Di heman demê de li qada civakî û neteweyî hişmendiyeke demokratîk û şoreşkerî afirandiye. Li gel vê yekê jî ji aliyê çand, huner û wêjeyî ve jî rê li ber pêşketinên mezin vekir. Kongre gel Şehîd Nurettin Sofi koçer Urfa û Baxtiyar Gabar jî bi bir anî got em ji malbatên wan ên hêja gelê me û hevriyên xwe hemûyan re sersaxiyê dixwazin. Em soza di soziya bîranîna wan û pêkarina armancê wan didin. Em cejna ve jînê pazê tebaqê ku hebûna azad a gelê me afirand û kir ku em bigîjin vê astê careke din pîroz dikin û di sala nû ya têkoşînê de serkeftinê dixwazin. Çalaki azadî ji rêbera porê li bajarê Cenevre Swîsreyê di sedû heşt hefte li payxwe ji 25 çile 2021 ve her roja çarşeme ev çalakê li pêşê ofîsa netewên yekbûyî li darxistin. Vê hefteyê bi wesîleya roja vê jînê pazê tebaqê jî fermandarên pêşek Masum Korkmaz bi nasnav Agît û fermandarên herî dawî şehîd bûn Nurettin Sofi koçer Urfa û Baxtiyar Gabar hatin bîranîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê komîteya çalakiyan a Cenevre Velî Eren daxuyanî xwend. Piştî daxuyaniyê çalakî bi rûniştinê dewam kir. Em behremanê vêjînê bi minnettar bi selam dikin. Em soz didin ku tekoşîna wan bigihînin encamê. Dewleta dagirkera Türk gavên şember navetine. Da ku bersiva gavên dîrokiyên ku ji
hela tevgera azadiye ve hatına avetin bide. Her çem pevajı eklemeşeci Rıdıcı herenin tarastının medyayı erişin hovaneyin havayı u dakikleri him ve devamın. Her uha veki huci dizanın hem de salvegara pazı tabak eydana fermandarı efsanevi heval akit ve bir tirin u pazı tabakı firoz dikin. Dijik lafadana kasede, dijik lafadana kasede, seo şiyan nabe. Şehit Nurettin Sofi li avahiya nûnertiya PYD ya Başûrê Kurdistanê ya li bajarê Silêmaniyê taziye hat danîn. Di mala Şînê ya li bajarê Silêmaniyê endamên rêxistin partiyan Welatparêz û malbatên şehîdan hatin sersaxiyê. Di merasima sersaxiyê de endamê Komîteya Malbatên Şehîdan ya Başûrê Kurdistanê İbrahim Mihemed, nûnera Kongrestara Başûrê Kurdistanê jîn de Hesen û İbrahim Kozî axaftin kirin. Qsekeran peyam dan ku ev dev ji têkoşîna şehîdan a ji bo azadiye bernedin. Her wiha di serdana sersaxiyê de keseyetî û aliyên cuda nûnerên zerdeştiyan serdana merasimê kirin. Hevdîtên Aştî û Civaka Demokratîkên Partiya Wekevû Demokrasiya Gelan Partî di dome di çarçoya xebatan de li navçeya Kerboranê ya Mêrdînê bi karkeran tekstîlê re civîn hat didarxistin. Dem Partî li atölyeyên tekstîlê geriyan û têkildarî pêvajoya agahî parve kirin. Rêveberên Dem Partiyê yên Mêrdîn û Kerboranê hevserokên Kerboranê Asya Gezer û Aziz Aram Akın û vekîl Saliha Aydenî jî di serdanê de cih girtin. Saliha Aydeniz di serdanê de bi xebatkarên tekstîlê re axî û diyar kir ku di vî şerî de gelê me ciwanên me koçber bûn li bajarên dûr dixebitin. Li her derê eşkişandin. Birîz Abdullah Öcalan muxatabê devletê ye û îro pêvajoyekê ye. Di dawiyê de jî Saliha Aydeniz got Kurd îro hêzeke bi rêxistinkirinê rêvebereke wan heye ji her demê bêhtir bihêzin lewma em ê xwedî li pêvajoyê de bikevin û bi ser bikevin. Hakan Fidan dîsa li Qesedê YPG û YPJ hedef girt. Wezîrêkarê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan li Enqereyê bi wezîrêkarên derveyê hikûmeta demkiya Şamê Esad Hesan Şeybanî re hevdîtin kir. Piştî hevdîtinê jî daxuyanek hevpar hat dayîn. Hakan Fidan balkişan ser geşêdanên li Sûriyê û hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê hedef girt. Têkildarî geşêdanên li Swêdayê jî Fidan İsrail hedef girt û got yek ji aktorên herî mezin av wêneyê darî ya li Swêdiyê İsraîlê. Tevî daxuyanên Qesedê yên di çarçoya mezin müzakereyan de jî Fidan hedef girt û got dibêjin qey mutabaqata dehê adarê wan zêde alaqeder nake. Dibêjin ku pêvajoya li Tirkiyê ji wan alaqeder nake. Piştî dehê adarê û pêvajoya li Tirkiyê em dibînin ku tu geşêdaneke rêxistinê ya li Sûriyeyê bê baweriyê dide nîne. Şeybanî jî destşan kir ku İsraîl ji bo ewlehiya Sûriyê gefeke û got jinû ve avakirina Sûriyê û rabûna wê ya ser biyan pir krîtîk e. Em hemû kesî hişyar dikin ki li Sûriyê kaos dernekeve. Divê welayet piştgiriyê bidin me. Duh li Ürdünê em bi sefîrê devletên Yekbûyî Amerîkayê Barak re hatin gel hev. Em li ser mijara Swêdayê axivîn. Tiştên li Sûriyê diqewimin bu yerên ji hêla İsraîlê ve têne derxistin. Em dixwazin pêvajoya aştiyê hebe. Swêda di dîroka Sûriyê de xwedîceheke girîng e. Durzî parçeyeke civaka Sûriyeyê ye. Trump ji bo vekirina korîdoreke mirovî di navbera Swêda û İsraîlê de ji bo gihandina alîkariyan hevdena benkariyê bike. Malpera Agos raydarên Amerîkî û İsraîlê weke çavkanî nîşan dide û dibêje Trump hew dide ku di navbera Sûriye û İsraîlê de têkiliyan serrast bike. Agios dibêje netewên Yekbûyî ji ber dorpêça Swêda û astênkirina rewşa mirovî rêveberiya demkiya Şamê hişyar kir. Agios raydarên İsraîlê weke çavkanî nîşan dide û dibêje İsraîlê ji Amerîka xwest ku Şamê îkna bike û korîdor alîkariya ji Swêda veke. Ji bo wê jî nûnerê Amerîka ya Sûriyê Trump birak dixwast ve wezîrêkarên stratejîkê İsraîlê Ron Derman
Yemen û Wezîrê Karê Derve Şamê Esad el-Şeybanî re hevdîtinek bike. Lê ji ber ku amadekarî temam nebûne, ev hevdîtin hefteyekê hatiye paşxistin. Godan Cemen û çên serî pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.